Belê bînerên hêja di çarê mijdara sala 2020 de bû ku li nava Etiyopyayê êdî aloziya xwe dabû der ango artêşa Etiyopyayê bi fermana serokwezîrê welat Abiy Ehmed dest bi êrişeke leşkerî ango çekdarî ya li dijî eyaleta Tigreyê kiribû û ji wê rojê ve heta niha li nava Etiyopya ku bi qasî 73 milyon nifûsa xwe heye alozî kêm nebûye û Ev alozî her ku diçe êdî hîna gurtir dibe û metirsiya wê yekê jî heye ku êdî ev yek derbazî rewşeke hîn xerabtir ya li welat bibe. Belê herî zêde ku eyaleta ku herî zêde ya li Etiyopyayê bandor ji vê şerê bûyî jî ew jî Tigraya ku destpêkê êriş li hemberî wê pêk hatibû. Li Tigrayê jî bi qasî 7 milyon nifûsa eyaleta Tigrayê heye ku Ji roja êrişê dest pê kirî heta niha hem pêla koçberiyê zêde bû û hem jî pêwîstiya bi alîkariyên pêdiviyên jiyanî jî zêde bûn. Li welat bi qasî 5 milyon û 200 hezar kes pêwîstiya xwe bi alîkariya xwerek a pêwîstiyên rojane heye. Her wiha şert û mercên nêzî bi qasî 400 hezar kesên ku li nava eyaleta Tigrayê ne jî gelekê nebaş e, gelekê xerab e û ji bo vê yekê jî Neteweyên Yekbûyî di nava demên derbasbûyî de rojane daxuyanî li ser daxuyaniyê dida û her wiha eyaleta Tigrayê ya ku bi qasî 7 milyon nifûsa xwe heye bi qasî 2 milyon û 100 hezar kes jî neçar man ku ji eyaletê jî koçber bibin êdî beşekî van li nava rûpîvana xaka Etiyopyayê cihê xwe guhertin û beşekî wan yê din jî li nava herêmên din ango ji sinorên welat derketin û berê xwe dan welatên cîran yek ji wan welatan jî welatê Sudan e ku bi qasî 63 hezar welatiyên Etiyopyayê berê xwe dabûn Sudanê. Belê yek ji xala din ya herî sereke ev şerê ku li di navbera herêmên Tigrê ango di navbera Eniya Rizgariya Gel ya Tigrê û artêşa Etiyopyayê de tenê di çarçoveya sinorê Tigrayê de sinordar nema, vê carê ev şer derbasî herêmên Ahmar û Afarê jî bûn ango ji ber şerê ku pêk hatî ev her du eyaletên din jî bandoreke mezin ji şerê heyî dîtin. Ji ber vê yekê bi qasî 187 hezar kes tenê ji eyaleta Ahmareyê koçber bûn û her wiha ji eyaleta Afar ya ku dikevin aliyê Rojavayê Tigrayê jî bi qasî 140 hezar kes ji van herêman koçber bûn. Tevî ku pêwîstiyên gelekên pêdiviyên jiyanê heye Neteweyên Yekbûyî ji bo vê yekê bang jî dikir û xebatkarên Neteweyên Yekbûyî metirsiya rewşa li herêmên ku koçberî lê çêdibin radigihand jî lê hikûmeta Etiyopyayê di sihê Îlonê de êdî xebatkarên saziyên Neteweyên Yekbûyî jî ji nava welat derxistin û ev yek rê li ber metirsiyeke hîn zêdetir vekir. Herî dawiyê jî Eniya Rizgariya Gel ya Tigrayê li herêma ku Ahmarê êdî derbasî herêma eyaleta Ahmarê bûn û herêmeke stratejîk ya bi navê Deyîse jî ji bin kontrola hikûmet ango artêşa Etiyopyayê jî derxistin. Ev yek jî dide diyarkirin ku metirsiyeke mezin li ser şereke navxweyî ya li welat jî heye. Belê bînerên hêja li aliyeke din danên ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve têne dayîn jî metirsiya rewşa li nava xaka Etiyopya û bi taybet jî li Tigrayê bi awayeke hîn zêdetir berbiçav dide nîşankirin. Yek ji wan jî Neteweyên Yekbûyî dibêje ku pêwîstiya rojane ya li Etiyopyayê bi qasî 100 barhilgir ên alîkariyê heye, lê ev dane bi pêwîstiyên ku têne şandin re jî geleke sinordar û kêm dimîne. Tenê li gorî ku hinek daneyên ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve hatiye dayîn, tenê ji heftê Îlonê heta bîstê Îlonê ango di nava du hefteyan de kariya ku bi qasî 61 barhilgir alîkarî derbasî herêmê bibe û ev yek rewşa li herêmê hîna kembaxtir dike ji xwe li welat ango li Etiyopya û li herêmên Tigrê wan jî perwerde û tenduristî sîstema wan ji hev ketiye û her ku diçe rewşa li welat jî hîna kembaxtir dibe.